Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Saad, bînerên Êvara Badînan. Xoşhalîn careka dê em wîn geştine fêk ji bo pêşkêşkirina bernamê hewa Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku ev bername li rojanê tête pêşkêşkirin, radbîn mêvandarîya kesanekî yan çend kesan û bo yekê li vêrê giftugoyek bête kirin, çi ew giftugoya ya girêdayî bi projê be yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina hewên hêja, ev rûkem rabûyne mêvandariya doktorê zor berêz Doktor Ekrem Mihemed Etrûşî, taybetmendê nexweşiyên zarokan. Anehiya Xwedê ev rûke me du tewer hene ku doktorê hêja bo me bas li ser biketin. Tewerê yekê dê girêdayî bîtin bi werzê havînê ve û parastina zarokan. Em dê çawa zarokê xwe parêzîn ku ev werze kartêkirinê lê neket ku dem bo demî nexweş nebît. Dê çawa hête nivandin, dê çawa rabît, dê çawa çîte ji derve, dê kengî hêtin nivît û heta dîmayê. Heman dem de tewerê giringtir li dev min ew e ku anehiya Xwedê sibahî roja êkê ya cejna Remezana pîroz e ku ferd bînim ez vê cejnê li destpêkê li hewe hemiya jî pîroz kem hemî Bosarmana û hemî dost û biradera taybet pêşmergên berêz ku em dê tewerê duwê Xwedê hesket keyne xwarina şirînahiya bo zarokî. Giştî xwarina şirînahiya taybetî ku sibahê roja êkê cejnê ye, zarok çawa vêtin şirînahiya bixwot, rojanên dîv da vêtin mirov ser çi bername em bêjîn şirînahiyê bidete zarokî fêrîn şirînahiyê biketin yan jî jê dîr ketin. Ev pisyar ew çendîn pisyarên dî yên wekî va ev rûketê digel diktorê berêz hêne giftogo kirin. Hînên hêja jî şên bi rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê bi me bikin sebaret babetî her pirsyara hewe hebî dê gehîte diktorî. Diktor destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera serçava ev rû bo êvara badînan. Zor zor spas. Diktor destpêkê min vêt heqet ez pisyareka giştî bi cenabê te bikem. Yanî cenabê te zanît ev e sîh roj borîn xelkekê bi rojîye Zorbeya bisilmanên cîhanê û em bêjin yên Herêma Kurdistanê û bajarê me jî hemî bi rojî ne elhemdulîlah. Yanî çawa mirov dêwe ketin piştî sîh roja bi rojî bû teb'an ev rojî ewe ya dûyr ji xwarinê û vexwarinê û heta dawiyê. Çawa mirov bi xwe bernameyekê çêket ne hema bikevîte nav xwarinê de her wekî ku mirov dikevîte nav behrekê de. Mirov Hêdî hêdî bikevîte nav xwarinê de bo yekê kartêkirinê li mirovî neketin yanî bi giştî kartêkirinê li giyanê mirovî neketin. Belê bêguman ev mawê dirêj ku sîhroj in ku leş bi fêrî programekê vê bibîtin ku nêzîkî 16 saeta 16 demjimêr û nîva dimînî te bê xwarin û vexwarin û piştî hingî bo mawekê kurt ku heft heta heşt demjimêran e bi tenê wî wextî bixotin. Ev programeyê leşî hatiye fêrkirin. Mîkanîzmên fîzyolojîk ên leşî hemî yê fêrî vê çendê bûn ku bi vî şêwey û di va deman de boçûnê li gel li gel xwarinê bikin ku herişkirina xwarinê yan her wisa mêştina xwarinê bo navxînê hemî ya girêdayî bi va çend wexta ve ye belku ew wextê dît mînît bo mawekê dirêj bêy ew ku gelek mifayên saxlemî yê di wê çendê de heyn. Bo ser saxlemiya leşî bi şêwekî giştî. Dema ku ev werze yan demê rojî yê bi dîma hêk têtin. Ev sîh roj e belê. Ev sîh roj e bi dîma hêk têtin. Sibahî ye mesela. Sibahî dibîte demê veguhastinê bo qonaxekanî. Her veguhastineka ji nîşkekê vebîtin. Ji sîstemekê ku sîh rojî leş fêr bûye ku bo ma mawên dirêj bi mîn te bê xwarin û vexwarin û piştî hingî şinî bi welgirî te ve. Bo yekcar divêtin ev guhorîne ya wirde wirde bît yan pîç pîçe bîtin. Çunku bela xewapitiriya xelkî bi êkcarî û ji nîşkekê ve û bêyî wird wird kirin hema bi êkcarî dê dest pê ken her xwarineka hebît û çend hebît û her tiştekî hebît xirê serek dixwin û li demê wa divêtin. Rastî gelekî ji bo çûnê zanistî dibêjin ya pêwîst ew e ker kes bişêtin. Yê rojê ger piştî dibîte cejn û werzê rojî yê bi dîmayîk têt, xwarinêt xwe ne zivrîn te xwarinêt berê ku têşt û firavîn û şîvin bi êk carî ji nîşkekê ve belku di hinde wexta de bi danîtin ku yê nêzîkî wa dema bin evêt ku di wextê werzê rojî yê de belê. Belê ku bo nimûne şîva wî ya direng bîtin, têşta wî ya zî bît, heker bişêtin we ji bo nîvro nexotin an tiştekî siviktir bixotin. Wirde wirde bû çend rojeka heta dizivrî tev evê. Diyê ve rastî boçûnek e renge hemî kes li ser di hevra nebin. Bes ya saxlem e jî temam de. Gelek dê ya saxlem bît. Bes çêdibît bo cih înanê ne hind geleka bi sanahî bîtin. Heker eve nebî jî em dibêjîn wek tiştekê navin jî divêtin ew kesê. Dema rojiya xwe ji dikênîtin û dest bi cejnê ket, rojanên cejnê divêt xwarinê bi gelekî venexwtin. Wê hizrê biket ku di wan mawe de ev mawê sîh roja de ye, gedê wî, gede, her wesa ku endamê heresî bi şêweyekî giştî yê fêl bûy ku di wî demê rojê de yê xalî ye, tişt naçîde tê de. Vêca divêtin ew xwarin bi şêweyekê pîç pîçe bîtin. Pîç pîçe bixotin, maweyekê dirêjtir pê ve betin bo demê xwarinê, ne ku xwarinê gelekê serik bixotin û bilez. Û her wesa xwarinên ku bi ziyan. Xwarinê ziyan yanî tiştekê gelekê zanrawe bo hemî kesî. Xwarina here ziyan ew e ya şirîn û ya çewr, ya bi dûn. Xwarina şirîn û xwarina çewr ew herdûk gelekê xirab in û hindî bihêne kêm kirin bo saxlemiyê dê baştir bîtin û divêtin pitir dupatî bête kirin li ser xwarina tiştê sirûştî wekî fêqî û zewzewatî ew bi şêweyekê serekî pitir yanî piştbestin bi xwe bîtin. Her wesa xwarinê bi fayber ku fayber tê de bin wekî nanî ya pêwîstiya baştir ew e nan yê reş bîtin ne ku nanê spî bîtin. Divêtin ev xwarinê wekî goştê gelekê bi don yan yê qeliya yê çewr ew bête kêmkirin şîna wî goştekê bi siviktir bête bikarînan wekî goştê spî kem bijîn yê masiyê yan singê mirîşkê. Bi taybetî ev e di qonaxa êkê de wekî dibêjîn wek derbasbûn bo qonaxa paştir ku bi zivrî te nemetê xwe yê berê yê ku fêr bû. Zor can e. Dest xweş Doktor Heqet ev e rênmayên gelekên çav bûn ev e bo em bijîn gişt mirova ka de çawa em bijîn vegerîte ve rênmayên berê berî ku rojiyê bigirîtin. Em dihîne ser tewerê xwe yê em bijîn yê di bernameyê ew jî ew in ku her du tewer dê çawa zarokî parêzî iş germa havînê û heman dem de dê çawa zarokî parêzî şirînayê. Em dê li germa havînê dest pê kîn. Ev e çend em bêjîn pitiriş mehekê jî ji germa havînê çû germ li ser vî xelkî de hatî. Bawerê me di rojên bên jî de dê germ em bêjîn bihêztir lê hêtin li ser xelkî. Rast e werzê xwendinê jî nîne li vî demî bes me fer dît heqet em zanîn ka dê çawa em zarokê xwe parêzîn diktor. Yanî zarok hemî ne ew ê di xanî ve heta ew ê di xanî ve jî. Mirov dê çawa parêzîtin ku germ tesîrê lê neketin. We lê neket ku ev zaroke bi kêmatiyê bidetin yan jî em bijîn tûşî xwe dê neketin nexweşiya bibît. Rastî bi zarokê bi sirûştê xwe ve zarokê meylê hey bo derkeftinê, bo îstîkşafkirina dewrûbera. Hemî gava zarok heker bihête rêk bihête dan ew çi cihana herî dine çîrê. Û dê gelek livînê ketin û dê gelek xwetnoçûnê ketin. Û ev tiştekî sirûştî ye û tiştekî saxlem e. Belkû tu werzekê wekî cenabê te amaje pê dayî, werzê vê germê ku germa Taybet li devera me jî her û taybet li devera me ku geleka nav dere bi germa xwe. Divê tu werzê germê de em wê hizirê bikeyin ku zarok zî tûşî ziyanên germê dibîtin, her wisa zî tûşî hişkatiyê jî dibîtin. Vêca hişikbûn û her wisa ziyanên dî yên germê gelek bi sanahî zarok tûş dibîtê. Ji ber hindê divê gelek bi peytekirin ve deybab vê babetê welgirin. Demê ku roj geleka bi hêz, hêza rojê geleka bi hêz bîtin ya bi tên bîtin dema nîvro bi taybetî berî nîvro bi demjimêrekê û heta ku bêjîn êvareka bêjîn nêzîkî demjimêr pêncî êvarî jî di wî demî de divê zarok nederkevin. Yan jî eger derkeftinek hebî jî li cihekî sîber bîtin ne ku tîşka rojê bi şêwekî rastay xwe lê bidetin. Çunku tîşka rojê di wî demî de dikarîtin bi wê bi wê radeyî hind kartêkirinê lê biket heta bigehînî te pila kî em bijînê gurza germê. Gurza germê ku gelek tiştekê metirsîdar e. Gelek kartêkirinên nerênî li ser saxlemiya zarokî diketin û rengê jiyana wî dixî di metirsiyê de. Heker hat û zarok bo maweyekî dirêj mal ber tîşkê yan ku li cihekê gelekî germ bîtin. Zor baş e. Her wisa gelek gelek pêwîst e zarokî di wî werzî de avê yan her wisa şilemeniya bi şêweyekî giştî gelek vexwtin. Çunkî leşê wî bêguman dê gelek jê çîtin. Taybetî em zanîn jî ku li devera me seqayê me yê wisa ye yê germ û hişk e jî di heman dem de. Ne wek ku hinde deverên dî yên heyîn germatiya wa wekî şeheka li gel hey çêdibît çûna an destdana avê ji leşî kêmtir bîtin. Li devera me gelek ya hişk e jî, şeh geleka kêm e, rêja şehê ya kêm e. Bi berawird kirin li gel deverên diyên cîhanê ku nêzîkî derya bin. Li ber wê çendê rêja destdana avê gelek e. Li werzekê germ xwe heger li ber tîşka rojê nebît û li ber sîberê jî bîtin destdana avê gelek e. Divê tu ji ber wê çendê zarok bihête handan ku bi şêweyekî berdewam avê û her corê şilemeniyekê vexwtin. Bes pêwîst e dupatî bête kirin ser hindê ku şilemeniyên gazî vexwarinê di gaz tê de ku wekî ku dibêjinê kola û seven û sprite û ev core bi zarok dê bête paşdan. Çunku rastî ziyanên we gelek in li ser saxlemiyê pêwîst e xwe nêzîkî we neketin. Ya baştir ew e av bîtin her wisa şerbetên yê sirûştî bin. Yê fêqî yê sirûştî belê. Zor can e. Doktor dê vê peywendî wergirîn vegerêne ve temamî. Kak Cum'e êvar baş. Ehlen serçon boş î Seydo. Serçavên min zor spas. Xêr hatina mêvanî te dikeyn. Zor zor spas kak Cum'e. Fermo bira. Ezîz wala wellahî ez xwe dibêjim Eyd Erefat e sibehî Eyd Axira pîroz bî înşallah. Zor zor spas li te jî pîroz bî bira. Wellahî ez xwe dibêjim cewî me biçe çend tişte şirînî ye bixwin cara doxtor dibêjî. Belê. Vê mirov xwe parêzî rast e Eyd e Eydeka pîroz e. Belê. Bes tu zanî vê her mala mirov biçe tê hema Rojê xwe re çikilêtekê bixwe bes te spêde yan enî ra te xwe. Rast e. Kak Cum'e enî te rênmayek da ka zarokê te yên malê yan em bijîn yên ku tu hîn di gelêk de jîn hewe tiştekî bernameyekê wisa bi xwe dane em ê li cenabê te dest bikin. Enî me dibêtin me hemiya bername hebît. Kîş me ew e digel zarokê xwe rûniştiye xwarê were kurê min kiça min sibahî tu bêtin du çikilêta bixwî nimûne. Rast bijî wellahî min ez xêzan nînim xudan xêzan nînim bes wekî xwarzet xwe wekî eyalêt kurêt birêt xwe wan ez bêmê nexwin yanî tiştê şirînî nexwin gelek. Zor baş e. Zor zor supas bo te kak Cum'e. Memnûnê te me zor zor supas bo te. Doktor em dê bersiva kak Cum'eyê deyn bes tewerên em bêjîn dawiyê de dê şilove hebîtin. Em behsê Em bijîn et cewê nava malê de, nava jûrê de. Çawa bî diktor? Gelekî ji me hene ka siplête yan her tiştekî diye wê ku jûrê malê tazînî din, dereca herî bilind a tazandinê dayê, nivistin jî li kîrê ye, li wî cihê ew cihê ku hewa êkser digehîte giyanê zarokê mirovî. Çawa baştir e? Mirov çi li wê em bêjîn pila tazandinê biket? Mirov ber çi binbît, ber çi birînît û ber çi rabîtin? Taybet xaniyê di vê gavê jî doktor wekî cenabê te zanîn yanî ji hemî rexa ve girtiye. Hema wekî tapeyekê ye, ji hemî rexa ve girtiye. Bêguman. Rastî wek min dê amajekê bi tiştekî bidem, rastî rewşenbîriya tenduristî li ev xelkê me geleka pêş dikevê tu ya dibîtin. Barke ev pisyara nûke cenabê te ji min kirî, çi roj nîne 5-6 car û pitir jî ji min nehête kirin. Nehête dayî bavê. Belê gelek ji min têde kirin ev pisyare. Welama min dayî min ev e. Ez dibêjimê ev amîrê tezandinê corekê em jîn çekekê du ser e. Mirov şêtin bi kar bînîtin bo başî û şêt bi kar bînît bo ziyanê jî. Eger bihêt û bête wekî veda xewa pitiriya xelkê rastî bi şêweyî bi kar tînin ku hemî dema danîne yanî kareba giştî ya ku bide te şûrî nîne hemî gava dema ew kereb nebîtin germatî zêde dibîtin û xwehdan ya hey gava kareb dihêtin pitiriya xelkî dê êkcarî pila germê geleyîn nexwarê ya amîrey dê gehîne 18 yan ku hindek digehîne 16 jî. Ev dê bîte egerê tûjbûna guhorîneka ji nîşkekê ve. Ev guhorîna nîşkekê ji pila germê de kartêkirineka serekî ya hey û ya rastewxwe. Yanî bar bike di vê werzî de em nexweşiyê yê endamê henaseyê dibînîn dev zaroka, em pitir dibînîn ji heyva êk û du ya ku çilê zistanê ye. Em pitir nûke dibînîn. Ew jî ji egerê bi xelet karînana vê amîrên tezandina bayî. Divêtin bi şêweyekê gelekê yê sinûrdar bête bikarînan. Divêt bila germêş 24 yan 25ê neborîtin. Nehête xwarê xezdê min ku ne kêmtir bîtin. Çunku her pila kêmtir jî bîtin. Rast e dê core xweşiyekê dete kesî ew kesê tûşî germê bûy. Dema vê pilê dibînîtin dê core xweşiyekê bînî dest pêk ve. Bes piştî hingî em ji bîr nekeyn ku ev e ne wekî amîrê muberîdê ye ku şeh jî li gel e. Ku dê ter ketin û bayî ter ketin û bi şeh êxîtin û sar ketin. Belku bi tenê sermaye ye. Prensîpê karkirina vî amîrey heman prensîpê. Kar dikin amîrên tezandina goştiye yan mirîşka yan fêqî yan tiştê xwarinê. Dema dikene amîrê tezandinê de, telaca de, mucemîda de tiştê dibasa. Ev heman mîkanîzm e. Ca dema jora girtî û ew cîhazê sipletê yê tezandinê bête karînan ser pileka germiya nizm wekî 18 yan 16 her wekî mucemîdeka mezin ew kes tê ve cî. Zor baş. Doktor yanî em bijîn serencam bo tiştekî re hate rakêşan ew jî ew e muberîde yanî ewa ku vê gavê di nav malê me de heye û dibîtin gelek welata her ev tişte nîne yanî muberîde nîne gelek welatê pêşkeftî nîne amîrên dî hene wekû siplêt û xeyrî wa. Gelek cara jî tête gotin dibişte te muberîde gelek baş e. Heke dest xweş jî xweşiyê pitir bi hewayê muberîdê dibînim. Yanî tiştekê zanistî heye ku em bijîn belê muberîde çêtir e li wê alavê tezandinê siplêt yan her navekê dî em lê danîn. Rastî başiya wê di çi de bîtin? Tezandina bayî bi rêka muberîdê ya sinûrdar e. Muberîde neşêtin bi şêweyekî pitir bi tezînîtiniş ji pileyeka ya sinûrdar. Belê. Belku amîrê yê siplêtê tezandinê gelek şêtin tezînîtin. Çi cara muberîde nagihînî te 16 yan 18? Ew ji ber wê çendê. Heta bijîn ew aha nava avekê de têtin ew hewa. Rastî bi kar têkin navê dîv pêzanînê me wekî destpêka karînana muberîdê bo ew cihên xwedankirina pelewera û mirîşka hatibû karînan wek destpêk. Piştî serkeftin înay û dîtî gelekê bi kar têkin ev dîv pêzanînê me rastî. Piştî hingî hate bi kar înan bo mala. Vica ev dê bîte tiştekî gelekê saxlemtir. Rast e tinde tinde derava de yê muberîdê bide te şû dê bijî dixwazî ev e neba ku siplit ba. Bes pa heker beyne mifayê hindê mifayê wê sinûrdariya tezandinê gelek baştir e şiyê wê amîrê ku gelek bihîn te xwarê. Zor jin. Doktor tiştekî dî heye yanî gelekê ji me ew in dema derkeftinekê û heta dawiyê yanî dibînî cilkekê kiriye ber zarokê xwe yan cilkekê kiriye ber xwe heta dibêjîn tişteke heta vara yan gelek kêmtir e. Mirov çawa dê şêtin yanî cilkekê jî kete ber xwe yê dirist yan jî em bijîn germ e bila hema cilkekê bike ber xwe da germ kartêkirinê li te neket. Baş e ev germa bê cilik dê çawa kartêkirinê li mirovî naket yan jî eger tiştek li ber te bît dê giyanê te pitirê parastî bîtin û baştir e bo saxlemiya te. Rastî ev ê hemî tişt welama wê bi êk car nahête dan. Hemî tişt bi wek sinûrekê bo hey. Sinûrekê bo hey divê te nehête bezandin. Yanî Taybet zaroka vê gavê tu dibînî hemiyê di vêrê rayê kiriye ber û di vêrê re heta vê yanî dey babê tu ya şûve dê eve gelek bû baş. Rastî ew dema pîstê zarokî tûşî tîşka rojê dibîtin ya bi mifa ye belku ne di hemî dema de û nebû demekê dirêj. Hinde demên ku tîşka rojê ne geleka germ wekî êvariyeka dereng yan berê spê dê bîtin. Li wî demî dîtin bo mawê çarêk heta nîv demijmêrekê bîtin her di mabeynê hindî pîstê zarokî pitir roj lê bidetin ew çêtir e bo karînan yan çêkirina kerestê vîtamîn D ku leş gelekê pêwîstî pê heye. Belku di xêr dem de yan demê tîşka rojê geleka bi hêz û ku pîstê zarokî gelek tûşî wê rojê bibîtin rastî gelek vekolîn hatine kirin seraserî cîhanê ku hate dîtin ku ya bi metirsî ye heta hindek metirsiyê serpîstî bi xwe yê teyne di wê çendê de û heke cilik pitir pîstî veşêrîtin çêtir e ji ku tûşî rojê Yê vala bîtin. Doktor berî çend roja min babetekê daxand ew jî li ser hindê bû ka dê çawa em bijîn zarokê xwe Dê çawa we lêkê ku yê herok bîtin, yê liflif bîtin yan jî yê ne liflif bîtin. Gotî, Ew zarokê pitir bêt û biçîtin, pitir bigeriyêtin, ji derve bît yan her cihekê dî bîtin, dê ew zaroke gelek mêşkê wî yê vekirîtir bît û dê saxlemtir bît. Heker nava xelkî de bêt û biçît. Yanî em nabêjin hema beralake ya nav xelkî de wekî ku gelek ciha dibînî. Bes hatin û çûn hebît. Ne ew bît yê sinûrdarkirî bîtin Wekî em bi kurdî dibêjîn nîva çar dîwara de bît. Te vê te nevê. Di vî wextî yanî derkeftin nîne îlla lingê te bi lingê dey baba ve bîtin û heta dîmayê. Kîşik baştir e û di kîş dema de ev tişte tête kirin ku mirov bêjte zarokî kerem ke bi xwe ji derve were û here yan li vî baxçeyê were û here yan heta dîmayê. Li kîş dema jî de dê wekeyî ku zarokê te bi derkevît û di heman dem de kî zarok dê pitirê saxlemtir bît, ew ê di nav çar dîwara de bijît û minezil, yan jî ew ê bi derkevîtin zarokê cîranê xwe jî bîntin yan ê hindek mirovên xwe jî bîntin û li vîneka em bijîn rêk û pêk bo hebît. Belê. Rastî ev pisyara cenabê te berê min de babetekî gelekî gelek min dêt amajekê bê em belkî berî welama vê pisyarê bidem. Nûke bedaxewe diyardeyeka belav bûyî nav zaroka de diyarda yariyên elektronî. Ev yariyên elektronî ku dibêjinê iPad yan heta hinde programên yariya yê di mobaylê de bedaxewe gelek zarokê pê ve hatîne girêdan. Gelek nûke nexweşiyeka derûnî ya heye lev zaroka ku dibêjinê otîzm, otîzm yan dibêjinê tewehud ku ew wel zarokî diketin corekê em şên bêjîn dînatiyê ye dev zarokî çê dibîtin peyda dibît ku zarokî di cîhaneka dî de dijîtin, dijîtin veqetiyayî ji dewrûbera fêrî axiftinê nabît. Nûke gazinda here serekî ya gele deybaba zarokê gelekî gîr dibin bi axiftinê. Fêrî axiftinê nabin, axiftinê di mavê guncay de naaxivin, em ê pişkinîna bo keynê di zanistî hemî bo guh bo nava yan mêşkê wan tiştê wexirê dirist e. Derdikevîtin eger zivrî te ve bo zêde bikarînana amîrên elektronî. Vêca ev pisyare eva ku aya zarokiyê sinordar bîtin bo livînê yan pitir derfet bo bête dan pilivîtin, nexêr bila derfet bête dan pilivîtin gelek gelek baştir e û gelek ziyanê wê kêmtir in ji wê çendê ku bête sinodarkirin di nav çardîwara de. Zarok nayên di nav çardîwara de namînîtin. Êdî hinde cara bînî zarok wekî betalekê lê hatî, betalekî eflam kartonê lê hatî û em bijîn her hereka lê çî tu dibîjî ema eva a şaşê televîzyonê dayê derketiye ve. Yanî welê hatî yê îdmana bû çêbû yê ser ra hatî vê nevê vî tiştî ew heta dîmayê. Bedaxewe gelek tiştekî xirab e. Belê. Doktor eve me gotî derkeftina wî çawa bît? Yanî dîf pê deybaba bît yan rênma bo hebin, hişyarî bo hebîtin, wextê derkevî li filan cihê heta filan cihê dernekeve, filan wextî dernekeve kî ku cenabê te gotî yanî heta saet çarê wê ve heta pêncê dernekeve vêt mirov çawa vê kontrol ket? Belê rastî yanî divêtin ew demê tête hilbijartin demekî guncay bîtin yan spêdeka zî bîtin yan jî êvariyeka dereng bîtin ev et mavê Cihê taybet heta dawî. Divêtin ew cih baxçe bin, yariyên zaroka lê hebin û nabêjin ku zarok wekî hema çavdêriyeka geleka tund li ser bîtin. Ber ku divêt divêtin corekê çavdêriyê her hebîtin. Çunku zarokê bi tebîetê xwe wekî me gotî tebîeteke îstîkşafî ya li dev hey. Rengê dê xwe li gele tiştê di xirab de tin bo bi wê mebestê. Bo îstîkşafkirinê. Rengê dê çî te cihekê dîr, cihekê metirsîdar e, kesê berê wî ne divê sehkê dê ku ev e boç metirsîdar e yan ew e. Vêca divê din corekê çavdêriyê yan sinûrdarkirinê hebîtin bes ne ku bi şêweyekê zêde ku vêca hema çi azadiya xwe nebînîtin. Bila corekê azadiyê pê bihête dan, bila mecalek hebîtin lê bihête yan bes ku li dîrî nimûne cada bîtin da tûşî rîdanê hatûçûnê nebîtin, li cihek bît avek lê bît yan ew bibîtin nêzîk nebît, cihekê bilind bîtin, rexê banekî bîtin xwe jê bidete paş ji ber metirsî dikeftin yan tiştên wisa de. Eger wekî dî divêtin derfet bête zarokî, bête dan bo zarokî, da livînê xwe biket û siyên xwe biket, wekî cenabê te amaje pê kirî, bo werarkirina mêşkî gelek ya pêdivî. Zor baş. Doktor, bila mirov em bêjîn gileyekê li xwe jî biketin hemî bîtin zorbeya yên wekî me babo em bêjîn heta deykên xweş divî. Dem nedaye zarokên xwe. Yanî yê çi lê hatiye ew zarok e, mecbûr e yê çûye şaşa TVyê de. Çûye şaşa wê iPadê de yan wê mobayla dey baba kiriye destê de heta dîmayê. Derfet nedayê du kelîmê durist gel bax bî. Derfet nedayê bi duristahî rojekê bete baxçeyekê. Derfet nedayê duristahî em bêjin rojekê yariyekê gel biketin heta dîmayê û daîmen jî gileya me li hindê ye zarokê min ê wisa û zarokê min ê wisa. Yanî heqet tu nabînî vê bo hindek deybabên wekî me yanî rastî xol bêne vekirin. Ka dê çawa em zarokê di xwe fêr keyn û dê çawa em di ger raheyn. Sibahê eyd e. Dê elageyekê destî girît û dê çît. Min vêtin rewşenbîrî yanî em dê çawa xwe rewşenbîr keyn ku em bişên va zaroka em bijîn tiştekê bigehînê. Ma guneha wî zarokî çi ye? Ma tu dê elagekê devê şeş salî ye. Heker pê bî dê kevîte ser dê xirê xwe. Tê axir heta vê gavê tiştekê hin ji dinyayê nizanît ka bizanît. Xirabî û başî çi ye? Deyba bi vêtin bêne rewşenbîrkirin heta ew jî em bêjîn hindek tişta jê wergirin. Belê. Rastî yekî ji jiyanê li ev jiyana ya ya hevçerx xwe ke xelk hemî tê de diborîtin û li hemî corên cihanî ya pêşkeftî û ya nepêşkeftî jî gelek û. Dey û bab timijîlî karî ne pitiriya demî. Dibîtin hind derfet nekevîtê ku li gel zarokê xwe bixetînin ku li gel bavin yan şîreta lê bikin yan Xwe wextê xwe wisa terxan nekiriye ka kîj wextî bû wî zarok ye. Ev êk yanî rastî zarokî dibîte qurbanî vê çendê. Ew yanî jiyana hevçerxanokî ye ku her dem deybabit mijîlî karî vene û hin derfet nîne ku bidene zarokê xwe ku nîşa biden yan amaja amojkariya pê bikin yan nîşa bidin ka çi biket û çi neketin. Ew dibîte egerê hindê ku zarok xwe mijîl ketin tiştekî ve. Îca berî vê berî vê demî ku ev yarên elektronî û TV ev tiştekê re belav bibin ev kartêkirinên wisa yên xirab nedibûn. Zarok de xwe mijîl kete bidin de tiştê dî ve. Yar ya tepiyekê yan tiştekê wisa bû yanî dibît hind kartêkirinên xirab gel nebûn yan pitir da gel hinde zarokê dîrariya ket. Cîrana û ber dergehê Belê da axivît û rariyê ket û kete xwar û tişta ketin. Her ew bû zît axiftin. Belê zît axiftin û gelek mêşkê wan vekirîtir bû. Ema nûke zarokê nûke gava hate hêlan û dey baba pişt dayê dê çît yan kenalên TV'yê bedaxewa gelek kenalên heyn yê ku hema hemî gava stran in û reqasa û ev tişte ne bo yê wê zaroka yan jî dê çîte ev yariyên elektronî û her du jî metirsîdar in çunku dê zarokê bi demijmêran dê mînîtin fetratê dirêj pêve dê bîte egerê hindê ku şiyanên fêlbûna axiftinê li dev lawaz Zor in. Doktor em dê li vî demî behsê xwarina şirînahiya keyn û rêkûpêkirina şirînahiya lê piştî em çîne vê navberê paşî dê timamiyê deyne bernamê xwe. Gel me bin bîneran piştî vê navberê em ê digel weyne. Bahîf her dem xweşî û cejn e. Ji bo cejn û helkeftên xweştir, çerez û şirînahî bi tamên baştir tenê li Bahîf bibîne. Bahîf tamtirîn e. Bahîv, berhemên xomalî û cîhanî, reng û cûr bi tam û xweşiyekanî. Baştirîn çerez û şirînahî li Bahîv bibîne, li her dem û cihekî Bahîv baştirîn e. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Vegerane ve bû temamî. Doktor me gotî li demê mayî yê bernameyê em dê behsê şirînahiya keyn û rêk û pêkiya şirînahiya. Em dê destpêkê behsê sibahî keyn ku anehiya Xwedê roja êkê cejna Remezana pîroz e. Bo sibahî û helgirtina em bijîn ka elageya cantaya heta dîmayê û geriyan di nava kolana de yan heta nava kolana jî de ne. Di malê de, me hemiya di malê di xwe de em bijîn bi çendeha kîloyê çiklêtayê dikirîn û yê li ber dest in û her wextê bê tu yê di xwe tu yê rat bî tu çît çi bikeyîn baş e. Elageyekê bideyne vê biçît lê bigerît gelek dibêjin bira pa te heta vê gavê gotî bila zarok biçin bigerin û bên û biçin. Hema elageyekê bideyne vê wekî berê biçît yan jî di destê min de bêtin ez û ew gelê bigerîn yan çawa bîtin. Yan mal vebît negerît hema bes çikilê dê malê bixwe. Belê. Xwezî hinek nerîtê teyn civakî de belav in û neşin jî bi zaroka zî û zî jê bideyne paş. Rengê Ev jê hîviya sibahî ha. Keyfa zarokê ew e. Di salê xirê du carê teyn. Belê belê. Yê hîviya we du cara. Em neşin we keyfa jî têk bideyn her wesa û pî şêweyê ku bijînê we neke. Ev bes divê tenê nerênemayî bêne dan ku kartekî navî di rastiya serekî ez dibînim ya ya metirsîtir ew e tûjbûna rîdan e. Tûjbûna rîdan e ez dibînim pitir e ziyantir e ji mesela Rîdanên torombêlê. Rîdanên torombêlê ji rexekî û rîdanên yariya. Bedaxewe ev yariyên ziyanbexş, ev yariyên bi şêwê çeka. Çekê wekî tivengê ye, wekî debancê ye. Yariyên agirî ne. Yanî ew jî du du şêwe ne, şêweyê heyî tiştên wekî morka tê de û dihavêt. Ew gelek me tişt danin bo çava û me gelek tiştê di gulê bîn ku rîdanên çê bîn. Hindeka çavê xwe yê ji dest dayî bi egerê bi kar înana wan yariyên bedaxewe ku dibelav in. Û her wisa hinde yariyên diyên heyn pir tê di biçîkê tê de heyn. Bedaxewe hindekî ji wa patiriyê tê de heyn. Ew jî rastî gelekê di metirsîdar in. Xwestin bo zarokê nefamiyê ku kêmî du sala heke bikevine destî de pir diket û pirteka wê bi tahîrît yan ku bi xeletî biçîte cihê henaseyî yan patiriya wê, patirî jî ku em zanîn gelek metirsîdar in. Eva rastî ji wan rêdanan yan tiştên xirab ên gelek em dibînîn zarok tûş dibinê di rojanên cejnê de. Rêdanên trombêla û rêdanên tûşbûna ev yariyên dar û her weke wekî cenabê te amaje pê kirî yariyên agirîn ev ê ku tiştê têne pexandin. Ew rast e dibîtin bo heta hedekî ne bi ziyan bin bes me yê gulê bî hindeka bi kemiyeka gelek pêk ve yê texandîn tibleka we ya jê ve biyanî ji dest dan yê çêbûn rêdanên vî corê. Debanca em bêjin mûrkê ye yanî ji bilî her babet çû ser hindê ji bilî Heger ziyana wê nebî jî diktor, boçî mirov dê zarokê xwe fêrî çekî ket? Belê, rewşenbîriya unfê. Dê boçî fêrî hindekê ku ev çekeke axir wextê tilgirî holê dikete he yanî ew ê beramberekî heyî dê ma tu boçî fêrî vê gavê elhemdulillah tapeya bar belav bûyî vê dinyayê xirê dahatêt welatêt yêt yêt hostayên mezin yê ser wê tapê bila fêrî tapê bi tenê bî bila fêrî sed yariyên diyên heyî boçî dê fêriyên dê bî îlla tu xedarekê bi milê wî vekey. Ew jî aliyekê yê rastî yê reftarî ye û yê gelekî girîng e. Ne şert e wextekî ew ka ew zarok e bîte mirovekî tundrew jî yanî. Rewşenbîriya tundûtîjiyê rastî ev e tête belavkirin nav zarokî de rengekî jina bête amaje bigirî bîte egerê lawazbûna kesatiya wî di ayîndeyî de. Ca divêtin rastî em li gel hindeyî ne hinde corên dî yên yariya hebin. Û ji ber zêdebarî van metirsiyên ku jê çêdibin, çi yê di agirîn bin, çi yê di wa bin evê di wekî morka tavên. Wekî me bi zewî ne babetê xwe ku ser şirînahî. Rastî şirînahî ew e ew ê ku madê sekroz tê de, şekira spî em bêjînê. Şekira spî gelekî bi mawekî dirêj navê wê hatiye navkirin bi navê jehra spî. Jehra spî çunku kartêkirinên wê li ser saxlemiya ya hemî mirovî bi şêweyekî giştî û bi taybetî ya zarokî gelek in. Yanî em ji bîr nekin ku zarok didanê tiwa di werarkirinê de ne. Egerekê serekî yê pîçbûna didana û lawazbûna we û têkçûna we bi şêweyekî wisa ku gelek caran em tenê dev dev dixtorê didana dibêjî te ne neşê bi çi bo bikem. Digehine wî radeyî wel didanê tiwa tên ku dixtorê didana neşê çi bo biketin. Yanî gelek bo biketin dê întederê didanê heker Yanî çi çarê dî nebin. Ev e jî rengê dibîte kartêkirineka xirab bû didanê ev ê yê yê hemîşeyî ew ê piştî hingî tête. Belê. Ev ê cejbe ew êke ji wan ziyana yê ku here giring bû zarokî. Zêde barî wê çendê û êk carî li rojanên cejnê ku zarok ji nîşkekê ve gelek kemiyeka mezina ya şirînahiya hemecor bibînîtin. Divêt em nabêjîn wî nerîtî qet'eke neçine cejna û çik lê de wernegirin ne. Belku mirov amojêrî bide biçekî bêjî tê bila ew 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 şirînahiyê tu bi xwe xir dikey ew yê te ne bi xwe xir ke bes ne pêtiviye tu hemiya serik bixwî Ev rû keda berî nagire. Eh dibêjî nê bi xwe helgire ew bara te ye bo heta heyve gonî. Bi xwe têra helgire her rojê meselen diwa bixwe êkê bi rojê yekê bi şev yan Her çend roja carekê hinda bixwe yan programekî bi şêweyekî bo bidanin ku sinordar kin. Di kartêkî nê divê nebin. Çunku tiştê em dibînîn çê dibîtin ku zarok ji nîşkekê ve ev kemiya geleka şîrînahiya kewîte ber destî û heme cor û her êk tameke û her êk nekheke û her malekî şikileke bi ca dê geleka ceribînîtin. Dê bînî tûşî lawazbûna gedey û koendamê herisî bû. Dê bîte tûşbûna verişandinê û tûşbûna zikçûnê. Û zêdebarî gelek kar tê kirin xirab û ji bîr nekeyin jî ev nûke werzê germê ye. Belê. Werzê germê ye ku ew zîndewerê ziyanbexşê ku kulbûna rîvîka çêdiket gelekê berbelav e ser hemî tişta. Renge zarok di gele tişta xwe bi destê neşuştî ve. Ew jî divê di ber çav bête welgirtin çunku zarok derdikevin û dibine civat û têkel bin li gel êk û du rengê gele tişta li gelek bixwin ê jî vediguhêzin bi vî rêkê. Divêt ew jî bihête sinûrdarkirin. Zor can. Doktor em dihîne ser şirînahiya û hindek zarokên ku li ser ra hatin. Yanî. Vê di nevê deybab dibîştin ez neşîme zarokê xwe kî cenabê te doktorê taybetmend e yanî gelek kes ez bawerê me rojane qesta dev cenabê te dikin ku dibîşte te ez neşîme zarokê xwe heger ez şirînahiya nedan me berê çi her cûrekê şirînahî bi çê dive xwarinê bin yan niyê dixwarinê bin. Em bijîn Pepsi bi nimûneyê belku vêga vê gelek berbelav bûye. Ez neşêmê û ev zarokê fêrî xwarina şirînahiyê bûyî doktor çi jê çênebûye û heykelê wî emrî wî 5-6 sala viya ba bilindtir ba û qelewtir ba û wesanîne û çê nebûye jî xwarinê naxwit yan heta dîmayê. Ev zaroke çawa fêr dibin, çawa welê tên ku vêd nevêd ev dê şirînî xwe deybab neşênê û teman dem da piştî fêr bû em ê sekeyne çareseriyê. Çawa ev deybabe dê wekin ku ev zaroke pîç pîçe li wê şirînahiyê vebî çinku belku tu bêjiyê êk car lê vebe êk car ez nademe de te vê te nevêd nademe de bît ew jî kar têkirina xwe bît bes çawa em bijîn welê hatin ku fêr bin û em dê çawa jê vekeyne ve madem her fêr bû. Belê. Rastî ez rastî ev gelek ev gazinde tê kirin ji me. Boçî zarokê hosaye boç xwarinê dîna xwe. Ez rastî wela min bo deybaba dibêjim deyba fêr dikin. Çünkü zarok hint şiyan nînin. Bo nimûne ew tiştê hosa axlebet hêne kirîn. Yani zarok zarokî çî te kirîtin. Her ew deyba bin para denevê û firikên bêjnê ku here te çi divêt bixwe bikire. Divêt deyba wê çendê nehêlin. Zarokî yan ew çin li gel dema bo dikirin yan ew bixwe bo bikirin û bînin. û divêtin ew ya sirordarkirî bîtin. Yani em nabêjin binî da nedenê şirînahiya belku tiştekê kêm bîtin. Û her wesa bikar înana ya tergîb û terhîbê yani ku keyfa zarokî bînin tiştekî Padaş dikin bêjin. Padaş Belê ez de dikin belê padaş bikin ku heker te ev tişte nexwar te ev ev tişte nexwaran te kêmtir lê kir lê te be me filan cihî yan ka çi tişte keyfa zarokî pê hêtin ku wî şêweyî dê şên hêdî hêdî kêmtir lê kin û heke bi dîmayekê pişên jê ve jî bikin tarî ve û rastî bedîlê herê serekî û yê baş bo va şirînahiyên ku şekirê têne çêkirin şirînahiyê siruştî ye ku fêqî ne. Fêqî pemî cora coreha corên vîtamîn û kanza û kerestên mifabexşiyet ê tê de heyn zêdebarî elyafa û zêdebarî şirînahî tameka şirîn jî diden û yê mifane. Gelek dê çêtir bin iş ev şekira destkird ewa ku bêjnê şekira spî yan ku bêjnê jehra spî ku corekê kaloriyê çêdiketin corekê wizeyeka ya zêde ya nesaxlem detet nav leşê zarokî da û ya her yê mirovê bi şêweyê giştî ku yekser leş wî dikete duhn dibîte duhnekê zêde û tête ambarkirin nav leşî da nav cegerî da nav zavileka da nav heman corê cihet leşê mirovî da ku dibîte egerê tûşbûna nexweşiya li ayîndeyî. Zor Bêje çawa bû bo mezinat xirabin her wesa bo zaroka jî Zor baş. Doktor em dê vê peywendî werî deyka henasê ez bawerê me digel me. Evar baş. Baştir se serê min. Têbaş kak. Memnunê te me zor zor spas. Min serê ji cenabê doktorê hebû. Kerem ke. û min keçeka emrê keça min 4 sal û du heyve. Belê Xwedê bû te pêlî inşallah belê. Gelekî sal. Bes weznê zêde zêdeyê û biçare gelek weznê 13 kîlo ye yani heta nûke. 4 sal û du heyv 13 kîlo. Doktorê doktorê her her bêjne min madem li vînaya dirist çinîne bes yani zêde zayıf e heku lif lifî dê bêdên kepê pêşkin. Belê. û xwarina û tiştê wesa çawa dixotin deyka Xwedê henasê. xwarin nîne. Xwarin Hema xwe ve Xwedê day şîn nevet xwar. Piştî salekê borî jî hêdî hêdî xwarin yani ya kêm xwarine. Hindê ev ben bênem Belê. vîtamîna tene û mişehiya tene. Belê. Xwarinê naxwe şirînahiya şirînahiya dixwe deyka henasê. Xwedê ne ne hema ya kêm xwarine. Ne şirînahiya yani biçi gel heş tiştê dikanê vana dikin. Belê. Ev gelek kêm e. Xweş tiştê dikanê jî naxwit yani gelek perdaya bixwarinê. Belê. Te pisyarek lê ye doktor? Ne bu dirist. Zor zor spas bû te deyka henasê. Belê doktor te agahdarî ser hebû. Behsê zaroka xwe diketin 4 sal û du heyve heta vêga vê 13 kîlo bîşt heket û sehkeye heykelê wî tu dibêjî ev e geleka zayıf e ey dest û pêt wê û heta dîmayê nexwarin û neşirînahî me heta vêga vê behsê wat kir şirînahiyat xwe xwarinê naxwin bes ev e her duka naxotin. Rastî ev cure ji nexweşa em dibînîn ev e dikê min ne gelek tmişene. Ev corê nexweşa ev ê ku nexwin û tiştê şirînahî û wa tiştan jî nexwin, ew pêtivî pitir pişkinînê pizîşkî ne. Divê pişkinîn bo bihêne kirin. Pişkinîna ya klînîkî û her wesa ya taqîgehê jî ku da bizanin ka ne ku corekê nesaxiyekê li dev hebît. Kiçik pitir tûşî kulbûna mîzeroyan dibin bo nimûne. Her wesa hinde cara kêmbûna xînê renge bîte egerek. Dîr nîne ew ê egerekê yê pizîşkî hebîtin ku bêjin bibîte eger bo vê çendê. Heker ya rastî tiştê em her dibînîn li dev zarokê di vî jî û di va corê zaroka ku em dibînîn pitiriya we ew in dê bêjin xwarinê naxwin rast e bes wextê pisiyana tiştê dikana dikên bêjîn hindî bi deynî ew nabêjîtine û gelekî dixwin. Pitiriya we ev e ne rastî. Û ew dibîte eger çunku va tişta dixwin wê ca dilê we reş bît û têr dibin xwarinê dî naxwin. Bes ya ku wekî ew dibêjîtin ku xwarinê xwe bo tiştê dikanê jî ya kêm e û kêşa wê yanî bar nakim ne geleka kêm e 13 ne geleka kêm e bo 4 sal û du 4 sal û du heyva ne geleka dîreş yê siruştî. Bes divêtin yanî bête pişkinînkirin ji klînîkî a ji aliyê klînîkî ve û ji alî taqîgehê ve jî. Da bihête zanîn ka aya çi cûrê nexweşiya li dev hene an ne. Zor baş e. Doktor em ê behsê xaleka dîkîn ku ew jî padaşta ne ya dey baba e bo zarokî belku ya em bêjîn dapîr û bapîr û met û xal û xalet û heta dîma ye. Yanî her yekê ji me belku zarokê xwe rahat bîtin zarokê wî ser hindek tişta. Lê dişte cihekê dijî neşêtin destê kesê jî vegêrîtin û welê kirî hejê dike dê destê wê girî dibete filan cihî û filan tiştî de tê. Çend baş e yanî bê ez şerm kem bêjme filanî nedê. Bes bîtin ez û tu li fêrê li şermî biçite derê em bêjine hemî wa kesê ku nedey bab nedê. Tiştî nedê tu hejê dikey hejê kirina xwe bi bersîngirtinekê bi maçekê bi axiftineka can bû diyar ke hejê kirina xwe bi bitlekê pêpsiyê bû diyar neke yanî bi hezê hejê kirina xwe bi kerîna hindek leba yên ku debançe û heta dîmayê wê bû diyar neke. Min dibêtin ev e heqe serdevê min û te bît bo yekê deybab jî nekevne îhracê. Belê rastî ew gelek. Em di karê xwe yê rojane de vê vê arîşeyê dibînîn. Dê programekê xwarinê danîn bo hema corê di êşa bo zarokekî di wextê tînîtin dê bêjîtin çareserbûn ne bi wî astiyê wekî me viyay. Dema pirsiyar dikim hingo ew ew tiştê me gotî bi cih îna ye dê bêjin bi rastî ne. Dema em pirsiyara egerê dikeyin dê bêjin bapîrê wî yan dapîra wî yan xalê wî yan mamê xwe kes her kesekê diye ji xeyrî dey baba. Ew yanî em vê dibêjînê vî tiştî em nadeynê diçîte mala ew didenê. Bedaxewe ev dibîte egerê lawazbûna gele tişt e. Em ne bi tenê behsê şirînayê dikin em behsê bi şêweyekî giştî dikeyin. Gele nexweşiyê heyîn em programa bo danîn bo xwarinê ku filan tiştî bixwe û filanî nexwe û ew dê hên dê lawaz dikin û hindek cara dê dê neserkeftî bîtin program bi egerê hindê ku kesekê ji xeyrî dey baba maya xwe yê têkirî. Bi dê namin yanî divêtin ji şerm û îhrackirinê derkevîtin dey babiyeke nevêtin bi xwe şermê yan îhracê jî ket pêştê ku ev e yanî yê şîretê nojdarî ne. Nojdariyê gotî ku dê tûşî arîşên mezin bîtin heker bihêt û va tişta bixotin. Ez dibêjim wî di wî demî de jî ew kes û karê dî ev ê ev ê ku ji xeyrê deybab ewî mebesta wî ya êkê wî ya dîmahîkê ekî di berjewendiya zarokî ye. Ewî tiştî nagedin heke di berjewendiya saxlemiya zarokî de nebîtin. Zor can. Doktor dê vê peywendî wergirîn dîmahîk peywendî û dê vegerîne me. Kak Dîndar êvar baş. Êvar baş. Serçavê min bira fermo. Xêra tu namê wanê te dikem bira. Zor zor spas kerem ke bira. Bes pirsiyarek min e min kurekê hey emrê wî 11 sal e. Belê Xwedê bû te pêlî belê. Û çi têr nabêtî zeîf e jî gelek yanî weznê wî gelekî zeîf e. Hindî dixwt têr nabît. Belê. Çi Bes tiştî weznê wî gelekî zeîf e. Belê. Çi tiştî dixwt yanî birincê dixwt, fêqiya dixwt, tiştê dukanê dixwt? Ne xwedê fêqî û nesere û cips û tiştê te tu gereka dixwt. Fêqî û ema xwarinê diyê ku tu dixwî û hîn rûy nexwarê mal ewa wa xwarina naxwt. Ne ewan gelek kêm dixwt. Gelek kêm dixwt. Doktor te pirsiyarek lê ye? Ne ne ma dirist. Zor zor supas bû te kak Dîndar. Guhdariya doktorî bike di demê de hatî de. Kerem ke. Rastî ev e nimûne ye bo wê haletê we me gotî hero berbelav ev e ye. Ku em çi dibêjîne vê. Tiştê bi mifa gelek kêm ê dixwe. Em bêjîne vê selectivity. Yanî çawa li arezûmendane ye. Gelek xwarina zarokî geleka arezûmendane ye. Li vê li vê qonaxa jî yê zarokî de ji du salî ye û heta bêjîn heta çar 14 salî ye jî zarok gelekê arezûmendane ye di xwarina xwe de. Ew dê bi xwe hinde tişta girîtiye di xwarinê. Tiştê xwarinê bîtin. Em dibêjinê xwardemenî vêca çi tiştê cibs bîtin yan elik bît yan tiştê teza teziyatî bît mota bît ew bîtin yan fêqî bît yan xwarina mal bît wekî birincî û nanî û goştî û tiştê wesa bît ew bi şêweyekê arezûmendane çî tê. Ew ne wekî mirovekê mezin e berê wî yê lê ku xwarina xirab bixwe û divêt ev tişte tê de bît ev e ev e ne. Ew dê bixwe tiştekî di wa sêya listeka listeka berteng ya xwarinên pêtivî dê bixwe bînîtin ya ku li dîv arezûya xwe û dê gelek wa xwarina xwe. Yanî wê wî pê xweş e şev û roj tiştekî an di wan sêya bixotin ku çi tiştê dî ji evê di ku mal dixwin nexotin. Ev e cûrekî em şên bîjîn yê saykolojî û reftarî ye. Pitir ji ku tiştekê nojdarî bîtin. Xweşbextane evê tosa geleka em demê dibînîn û pişkinînê bo dikeyn derdikevin ku kartêkirin li werarkirina wan nekiriye. Xweşbextane pitiriya we ku ev çûlê me yê rojane de ye em gelekê dibînîn. Ev ê behsê nesagê xwe dike dibêjî tiyê zeîf e. Ev zeîfî Gelekê dixwit bes nexwarina malê. Gelekê dixwit bo çunku li vî demî 11 saliyê destpêke berev balixbûnê ve. Hindekê teyn li wî demî balix jî dibin. Heker ne hindekê teyn 12 saliyê de berî 12 piştî 12 11 de dîme berev Di wî demî de şehiyeta xwarinê gelek vedibîte ve. Ya hemî kesî. Li wî demî, li wî jî vedibîte ve. Vêca ew ê gehiştiye wî jî ku şehiyeta wî ya vebûye ve û gelek xwarinê dixotin. Bes bedaxa we berê xwe yê daye we xwarina ev ê pitir yê eke em bijînê ne gelek mifa. Belê belê. Eke her xwarine ew jî her xwarine û her elementên xwarinê yên yên serekî ku karbohidrat û proteîn û dihûn û Vîtamîn û kanza her yê tê de heyîn bes bi rêjeyê kêmtir ji ew xwarina ku li mal tê de lênan reng e. Wextê dibêjîtin yê zeîf e rastî gelek yê tosa me dîtîn yê gotî yê zeîf e û em wextê demê seh dikîn yê jî em seh dikîn yê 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 zeîf e diyar dike bi şiklê zeîfiyê li gel. Bes dema pişkinînê bo dikeyîn pişkinîna nûjdariya ya mikum ya ya dirist ku pîvanê twî jî yê pîvana kêşey û pêvana dirêjiyê û Danîne ser hindek çartên bi taybet yê ew bo me diyar dibît ku ney zeîf e. Belku zeîfiyeka şiklî ya hey. Tiştekî hey gelek kem diyardeyeka hey. Ez nabî nizanim jî ka dê ew ji wa bît an ne ji wa bît. Divê bête dîtin ku çi bizanîn. Bes li dîv dîtina min ya rojane em geleka dibînîn ku ji wî corî dê bînin gelek xurt û yê zeîf e. Dema em pişkinîn dikeyn derdikevîtin kêşa wî ya dirist e. Bes dirêjiya wî pitiriş. Kêşa wî vêca wek nemat, wek şikil, wek şêwe, Hema bes yê dirêj zeîf yê det, yê dirêjî ye berê. Em ez wisa dibêjimê, ez dibêjimê dirêjiya wî qelewiya wî berze diket. Heke ev xwe têra xwe yê qelewe, bes qelewiya wî berze dibît çimku goştê wî belav dibîte ser mesaheka berfirehtir. Rengê ew bîtin. Belê. Doktor dayê min berev dîmayekî ve hat. Heger cenabê te peyveka dîmayekî hebî tu şêyî kerem key. Nexêr wela dê pitir dupat keme ser ev tiştê me li destpêkê gotî ku divêtin di rojanê cejnê de gelek deyba pîtey bi zaroka bikin, parastina we ji rîdanên hatûçûyê, ji ew wiryariyên bi corê çek ku metirsîdar in, di sirûndarkirina xwarina şirînahiya de da tenduristiya we ya parastî bîtin. Doktor zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xoştivî. Hêvî dikem em şevên piçek xizmeta hewayên hêja û xoştivî bikeyn. Hêvî dikem em şevên piçek xizmeta hewayên xoştivî bikeyn zarokên çavgeş heta em û hîn û xelekên dahatiyên vî bernameyê digehîne yek jêr çavdêriya Xwedayê mezin da em xatira we.